هي بفكرها، بارادتها، بتنظيمها، انها توصل للمستوى الوعي. Serî de em bi xêrhatina hemû hevalên li vê derê hazir dikin. Ji hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî heval li vê derê hazir in. Em bi xêrhatina hemû hevalan dikin. Hemû partiyên jin ê ku li vê derê hazir ji hemû pêkhateyan em bi xêrhatina wan dikin. Heval îro konferansa me di serî de tabî em li xwediyê vê projeyê li mîmarê azadiyê konferansa xwe pîroz dikin. Li hemû rêhevalên xwe şehîd yê ku di oxira vê projeyê de, di avakirina vê projeyê de netewa demokratîk canê xwe feda kirin. Di mijara jinê de du tiştên ku em dixebitin bikin hene û ev her du jî gelek girîng in. Ya yekem, di aliyê birdûzî, fikir de azadiya jinê û bihêzbûna jinê ye, di aliyê birdûzî de pir zêde kamilbûna jinê ye. Beriyê fêr bibin û piştre bibin mirovên azad. Bi sedan keçên me yên ciwan bila werin perwerdekirin. Şûna ku tu jin lêxî, perwerde bike.